گوندê Çarıqlî gundekî Kurdiyê li devera Kobanê ye, 35 kîlometr li Rojavayê Kobanê dikeve, li ser çemê Ferêt û li ser sînorê Bakurê Kurdistanê ye. Nêzî di 100 mal yan 100 xanî lê hene û bêtirî 800 kesî jî lê hene, hemû Kurdin ji êla kêtikanin. Karê çandiniyê dikin û bi taybetî çandiniya darên fisteqan û zeytûnan. Sala 2014 de hemû gundî koçber bûn ta Bakurê Kurdistanê ji ber êrişên Daişê û dîsa vegeriyan gava gog Daeş hat şkenandin lê Kobanê. Ev agahî gihîştin me ji hêla Ehmed İsmaîl Şêxo, kurê gund û ez bi dengê xwe dibêjim ez Alî Abdullah Kolo parêzerem ji devera Dirbêsiyê. Silav û rêz bo milletê me li gundê Çarıqlî.